Belê temaşevanên hêja li ser babeta binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê di sala 2016 de rû daye. Em ê biçin Parîsê li gel mafnas û parêzer Umran Mensûr. Mamoste Umran dema te baş be. Û sersala we jî pîroz be. İnşallah Sersala te jî pîroz be. Belê. Belê mamoste di destpêkê de eger te raporta me jî guhdarî kiribe, raporta sebaretî binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê rû daye, tu wekû parêzer û mafnasek tu binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê rû daye çawa dibîne? Rapora guhdarî kir mexab bi rastî ev qas krîm ev qas cerîme dibin li roj Kurdistana Sûrî û mexab jî kesên hene bi navê Kurdayetiyê ne bi navê Kurdayetiyê li xwe kirine û ev karê zerar dikin û em dibînin jî ev rapora bi rastî gelekî dirêj bû li ser krîmê çêbûnê di heqê partiya de û devê Kurda bê girtin yek li dora doza heqê xwe dike. Em dibînin ku ev tişt gelekî pîs e, em bi rastî ka weke weke hiqûqî weke mafnas ez dibînim ev tiştê li roj avayê Kurdistanê gelekî gelekî mexap e di destê Kurda jî ev kar mexap e em bêjin gelekî mexap e. Belê mamosta Imran, binpêkirina herî zêde ya herî xirab ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê te kîjan dît û ji ber çi? Belê mamosta Imran, binpêkirina herî xirab li Rojavayê Kurdistanê çêbûyî te kîjan dît û ji ber çi? Deng nehat min qisûrê ne. Belê ez ê pirsa xwe car dî dubare bikim mamosta Imran. Binpêkirina herî xirab di derheqê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê te kîjan dît û ji ber çi? Kîjan herî xirab bû? Bi rastî ev karî ev karê ku dibe ev giş karin cerîmen yanî evana ne ne karin evana karin di heqê hereketa siyasî Kurdî dibe di heqê xortin serbixwe kar kirin ji bo xatirê mavê xwe bistîn dibe şoreşa Sûrî de ev karê ku dibe ana giş hatî kirin û nehatî naskirin bê kê kiriyê ma eno yanî wek em dibînin jî qewetek heye hêzek heye Kurdî ye û rejîm jî heye li wir her du jî kesek kar nake ji bo bi nas bibe ev kî dike û mexaba mezin di çêbûyî ev kar giş dijî encumena Kurdî çêbûyî dijî partiyên Kurdî çêbûn wek Yekîtî mektebê wan hatin şewitandin xortê wan hatin girtin kesên wek we kar dikirin ê ê jurnalîst ê sehafî ew jî hatin dûrkirin ê iştixaliya rastiyê digotin ew jî hatin dûrkirin dûrî Kurdistana Sûrî hatin avêtin li pişt çem bûn wek penabera li Kurdistana Iraqê. Ev karê ku dibe bi rastiya veya karkî di em pêxin bin asayiya a Kurd a Sûrî jî di cerîmet û a enternasyonalî jî cerîmet e veya û em dibêjin jî em timî daw dikin divê bê naskirin bê kî ev kar dike heşkere. Tevgê gelek tundî dibêjin kî ne tên gotin ji me re bi nava bi xelkê ê ge hatine gotin û hatine wesiqandin jî. Lê em dixwazin tehqîqek vebik vî mecalî de di vî karê ev bûye. Ji van cerîmetê 2016 pir pir çêbûye ji 2015 jî de hatine xelk kuştin hatine dûrkirin endumanê ê ge hereketa Kurdî ê ge mavê Kurdî dixwazin Sûrî. Ew timî tên dûrkirin. Divê ev pirsgir em nas bikin bê kê wilo kiriyê û heşkere em dibêjin bê kê wilo kirî lê em dixwazin ku tiştek hebe wek tehqîqekê ji vê ev hêza di li ser erdê em bi nav bikin wek PYD be wek nîzam be divê bê naskirin bê kê kirî û bê muhasebekirin jî. Ev karê ku bê bînî bê muhasebekirin û bê naskirin û timî bêjin em nizanin bê kê wilo kiriyê nema dibe. Divê bê naskirin bê kê wilo kiriyê û xelk ê Kurdî berî ê enternasyonalî nas bikin bê kî mucrim e û kî mavê Kurda dixwaze û kî bi şoreşa Sûrî re ye. Ev gelkî muhim e ji me re ji ber ku em di hundirê sînorên Sûrî de ne. Em di em dihesibin wek miletkî Sûrî ana em nebûnî serbixwe divê em karê xwe bikin û em fêmkirin bidin ji miletê Kurdê ê Sûrî re û enternasyonalî em perçak ji Sûrî îro ro Divê em nas bikin bê em ji war dibên çi. Wexta ge jornalîstên me, wexta ge partiyê me nê hereketên siyasî tên girtin, mektebên wan tên şewitandin. Baş e mamoste Umran. Eger tu dengê min dibihîze çi li ser milê we dikeve hûn wekû mafnas, parêzer yanî divê mafnas û parêzer û rêxistinê mafê mirovan çi bikin da ku ev binpêkirin li Rojavayê Kurdistanê kêm bibin? Karê me sîvîl e, karê me kî ne bi tivingê ye. Em dixwazin em pê dîsan bêjin, em daw dikin jî ji vê hêza li ser erdê jî em zanin tev naxwaze nas bike jî ew. Yanî ku bixwaze nas bike wê nas bike kî ye. Em karên sîvîl dikin, em ji war dişînin timî ropora, em dibêjin va tu çêbûyî divê hûn ji me re bêjin. Ji aliyê din jî de em dixwazin wek bê prêsekê, dextekê çêkin enternasyonalî diwelî ser wan jî di rêya van munezemat esîsyonê ê enternasyonalî û em ji war dişînin jî bi zimanê îngilîzî, bi zimanê frensî em ji war dişînin karê gi divê îro ro ji bo gi ev kar bê rahiştin ber ku wexta gi em bidin naskirin û em wilo zelal bidin xelkê ê enternasyonalî jî wê ew jî nas bikin bê ew bi kêr dû distînin û wekî di jî miletê me nî kurd wexta gi em bi zimanê kurdî û zimanê erebî ji war dişînin wek em li Sûrî nin wexta gi nas dikin bê kê wilo kiriye divê ew jî çavê xwe vekin û nas bikin rastiyê wexta rastî bê naskirin. Wê milet nas bike bidî dû kê û wê ji kêr kar bike. Helbet ev karê gi dibe bi nîsbê ji me re em zanin bê hêzek eskerî heye îro ro ji bin diştexile nema sivîlî diştexile û karê sivîl diştexile lê divê em karê xwe berdewam bikin û em timî jî a yanî a aştiyê em bê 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 xwestin û divê em rastiyê timî derxin. Rastî tehl e, rastî giran e, rastî carna jê dibe xwîn heqê wê lê divê em bêjin. Wek hiqûqî divê em bêjin tiştê rastiyê û ê din îca karê din wê li ser li partiyê me bimînin, wê li ser dewletin ê li me jî ê iqlîmî jî û ê dwelî jî dibikevin sîn û çawa dikin. Belê gelek spas Mamosta Emran Mensûr parêzer û mafnas ji Parîsê ti me re bû gelek spas.